Û pirsgirêkeke dinê jî heye gelî temaşevana axleb jî di vî dema me de di vê heyamê de zehf pirsgirêkeke nexweş di nava malbata de jin û mêra de derbas dibe. Ew çi ne? Yanî em zehf dibihîzin wilo li derdora me yanî li welatê me di televîzyona de di vir û dera dinê de yanî em dibihîzin ku vaya Jina bi mêr dev ji mêrê xwe diqerin û diçin pey hineke dî dikevin. Yan hinek wê herê wê jinê birevênê. Ya pîrek wê dev ji mêrê xwe berdê. Yanî naçê pey yekî nakevê. Lê dev ji mêrê xwe diqerê. Mêr tu zulmê lê nake, tu neheqiyê lê nake, tu qusûrê wî, tu kêmayiyê wî nînin. Pîrek wê bê ez ê dev ji te berdim wê herê. Yan jî ew zilamek wê dilê xwe berdinê de ew zilam wê dil Dilê xwe bike wê pîreka bi mêr de, ew pîrek wê pey zilamekî bikeve. Yanî bi rastî ev ya yanî tiştekî zêde genî ye, zêde fehş û çepel e yanî. Çawa pîreka mehrkirî bê, jina yekî bê û yekî din herê wê birevênê, pey yekî dî bikeve. Ya nayê mehrê, ji xwe mehr ji xwe çênabe ev zina ye yanî. Ev pîrek Di bin mehra zilamekî de wê ev zilam neberdê herê pey yekî din bikevê, ji xwe ev ya zilam e, ev ya zina ye, zina. Fehşet e yanî. Tiştekî pîs e yanî, çepelî ye. Kêr nayê. Ji xwe re dibê wela min xwe berda. Ez ya çilo tê xwe berdê? Berdan destê pîrekê de nîne kî? Ha wextê ku qusûr ne wî zilamî hebin, mîsal ew zilam nexweşîke wilo pîs lê bûwe ku ew nexweşî wê derbasî jina wî bibe. Nexweşiyeke wilo pîs. Nexweşiyê ku derbasî hev dibin. Ê pîrek ne mecbûr e hingî li cem wî zilamî bisekinê. Karê xwe bidê berdan. Ne ku xwe berdê, nikarê xwe berdê, xwe bidê berdan. Dawa berdana xwe bike. Bê heyra min berda. Yan jî ew zilam dîn bibe. Dîn. Dîn bûya ev pîreka wî jina wî ne mecbûr e pê re îdare bike bê wela ez ê wî mêrî re bim heta mirinê. Na. Mêrê wê dîn bû karê xwe bidê berdan. Ne got xwe berdê, xwe bidê berdan. Dawa berdana xwe bike. Herê mehkema îslamê bê ev mêrê min dîn bûa min jê bide berdan. Êdî hakimê îslamê yê bê min tu jê dayî berdan. Yan jî dewleta îslamê nîne. Niha dewleta îslamê, mehkema îslamê tune ye. Hingî xwediyê malbatê, xwediyê wî zilamî ê mêrê wê, wê wê pîrekê, malûm e mêrik dîn bûa, bavê wî yan apê wî yan ê malbatê yê wê jina wî jê bidine berdan. Ê bê me tu berday. Wî hawayî. Yan jî ew zilam ji mêranî bikeve. Zilama ji mêranî ket. Bi kêrî zewacê îdî nayê. Pîrek ne mecbûr e pê re îdare bike. Ha pîrek vê fidakariyê bike bê wela zilamê min e ez terka wî nakim, dîn jî bûa, nexweş jî ketiya, mêranî jî pê nabe, ji mêranî jî ketiya. Tamam, vê fidakariyê jê re bike baş e. Lê wextê ku nekê jî tu guneh li ser nîne, karê xwe bidê berdan. Ya tu qusûrê zilam nînin, tu kêmayiyê wî nînin û tê mêzênê axleb vî zemanî. Heta niha ev nexweşî di nav welatê me de, di nav miletê me yê misliman de tune bû. Kengî ev televîzyon, ev dîzî fîlîmî, ev halo mekteb, înternet, telefon, ev tiştê wilo çêbûn. Êdî di va dîzî fîlîmiya de Dimêzêne. Mesela di wî dîzî fîlmî de jina bi mêr dil dikeve yekî din. Ew zilam dilê xwe diberdê jineke bi mêr. Yanî di wa dîzî fîlmîya de birazî dil dikeve jinapa xwe. Ew jinap, ew jinxala xwe dil dikevine hev û hevdu direvênin. Di wî filîmî de wilo çê dike, navê wî filîmî naxwazim bêjim, belkî hûn hemû zanin. Filîmekî wilo meşhûr e. Biraziyê yekî û jina wî dil dikevine hev, aşiqê hev in. Filîm wilo çê dike, goyanî dilê min ho bi vî kurikî û keçikê jina wî bişewtê. Yanî jina vî zilamî dilê xwe kiriye biraziyê wî de. Birazî dil ketiye jinapa xwe, jinama xwe. Wilo çê dike ku be yanî tişekî baş e, normal e, xweş e, yanî gava kî dil kete kê karin pey hevdu bikevin. Mesela hemû ji va dîzî fîlmî ya elimîn. Yan jî vê çenda hanê televîzyonê de programek derket. Ez naxwazim navê wê jî bêjim. Jinek a bi mêr e ev çar sal in bi zilamê cîranê xwe re dil ketine yanî bi hevdû re zinayê dikin dilê wa di hev de ya bi hev re radibin rûdinin û zarokek jê jê çêbûye. Mêrê wê jî dibê qey ev zarok ji min e. Piştre êdî derdikevine televîzyona me di sayfa xwe de jî me parve kir. Piştre derdikeve pîrek dibê ne ji te ye. Dibê wela ji filan kes e. Mêrik dibê ji min e. Mêrê wê dibê ev zaroka he ji min e, jina wî dibê ne ji te ye. Diçin êdî hevdu dine mehkemê û tehlîl û mehlîlê hevdu dikişênin. Piştre di televîzyonê de, di weşana zindî, di canlı yayınê de tehlîl dixwînin dibê wela ev zaroka he ne ji te ye. Êdî pîrek keyfê dike li çepika didê. Dibê elhamdulillah, dibê şikir ji te re. Dibê baş e, dibê got ev zarok ne ji te ye. Min zanîbû ne ji te ye. Dibê ne min ji te re gotibû ev zaroka min ne ji te ye. Ava mesela di televîzyonê de eşkere eşkere reklama zinayê û fahşatiyê dikin. Êdî ji va televîzyona û ji va dîzî fîlmî ya êdî elimî ne dev ji mêrê xwe diqerin ev ya gunehekî zaf pîs e, çepalî ya. Ya wan e ku dewleta îslamê hakim bê, dewleta îslamê hakim bana, zilamekî zewcandî bê û herê zinayê bike heqê wî kuştin e. Pîrekeke zewcandî bê û herê zinayê bike heqê wê pîrekê kuştin e. Welew niha ne zewicî jî bê. Carekê ev zilamê ha di heyata xwe de carekê zewicî an na? Belê zewicî ye. Ha niha jina wî miriye jî yan jina xwe berdaye jî û bê ez ê herim zinayê bikim heqê wî zilamî kuştina. Ev pîrek çiwe zinayê kiriye? Carekê ev pîrek zewicî ye. Herê zinayê bikê heqê wê pîrekê kuştiye. Heqê wê pîrekê gorê kuştin.